Rizqê em xelet fêm dikin me digot. Çawa? Rizq ew e birayên ezîz ya di qirga te de boxeza te de biçe xwarê. Biçe me'da te ev rizqê te ye. Ev cil û libasên li ber me ne rizqê me ne. Ev saetên me, erebên me, mal û milkê me ev ne rizqê me ne. Em bekçiyê vî malî ne. Marq û dolarê te, zêrên te ew ne rizqê te ye. Ew malê te tu bekçiyê wî malî yî. Rizq yê di qirgê de çi xwarê. Vî mal û milkê he em ê hêlî ji kî re? Em ê hêlî ji wan ewlada re? Ew ewladê me dînê wan îşa wan nekirî, Xweda û Resûlê wî nas nekirî, piş me de xeber hatin me. Ev e em pirê însanan zanî bi hezara di nim erd ji wan re hêlane bavê wan dibêje çima ne 10,000 e? Çima ew hezarê merkezê firotiye? Çima li vî cihî di nimik erdê me hebî firotiye kalê min, bavê min, wey mihûl bavê xwe û kalê xwe kirî. Mihûl diya xwe kirî haşa. Ê law ma bavê te diya te ev mal û milkê dayî te ev ereba te sa dibî ev xaniyê he her tişt yê wa ye tiştekê te tune ye. Dibêje te ji min re çi kiriye dibêje wî bavî. Dibêje tu bênamîs î tu ne zalam î ji xwe nekeve civata. Dibêje diya xwe ji xwe tu ne jin û hirmet î bavê min tu ji xwe re înadî. Em maqûl î tu kirmanc î tu berredayî dibêje gê. Hê tu malî ji vî re têlî ha haya te ji te hebitin. Ji bo vî malî jî tu dilê xwe ji birayê xwe têlî, ji pismamê xwe têlî, mirovê xwe têlî, ji însana têlî. Ji bo lawê te, qîza te pişte te di dua jî nake. Ev ne rizqê me ye. Em bekçiyê vî malî ne birayên ezîz. Nayê wê manê ku nexwe em malî ji ewladê xwe re nehêlîn seyda bihêlin. Ema ne heramî ola re hîn xwe bibî helakê ew ser hewa piş hewa de hewa xwe ji bo wa biriye helakê heramiyê piş hewa de jî xebera tin hewa. Silûpya yekê got xalê min tefecî ye faîzê dikin. Got min got xala bes e. Ev xwe malê te heye erdên te xaniyê te helal heram te kirî bes e dev jê berde tûbe bike. Got xala got bila lawê min kurên min got bila bixwin ez ê ji bo xwe bavêjim cehnimê. Weyla bê aqilê bê mejî got qey zalametî kir ev peyv wiha got. Vekî ez ê ji bo xwe bavêjim cehnimê. Ê de ka em bibînin hingê wê dinyayê cehnem û cinnet ka çawa ne. Ka çawa ne birayê ezîz. Roj bûye çendê rizik ew e yê di qirga mirov de biçe xwarê. Şêx Hesenê Basrî dibêje Xwedê jê razî bitin. Dibêje min derê Quranê vekir. Nêvbeyna her du qepaxa de not dera de, not ciha de Xwedê Teala dibêje ez ê rizqî bidim hewa, ez kefîlê rizqê hewa me. Bêje yek carê şeytanî pê rizqê însanî tirsî dikin. Bêje însanê bêaqil ket pê wê gotina şeytanî got ez ê ji birçîna bimirim, rizqê min tune ye, ez ê rezîl bibim, perîşan bim ku çav kevim, zarokê min ê rezîl bibin û ket pê wê gotina şeytanî. Bawerî li wan not we'dê Xwedê dayê neînan. Li yek carê şeytanî çingo ew rizqî tirsan ji wê tirsan. Xwe ji rizqê xwe tirsan. Bijin Seyda erê hîn dibêjîn Xwedê Teala kefîlê rizqî ye. Nexwe ev çima ez deyndar im? Çima ez perîşan im Seyda? Çima ez rezîl im Seyda? Birayê ezîz deyndariya te çi ye? Wala me erebek hebî min got ez ê xweşiktir bikim. Xwedê negotî erebekî dî xweşiktir bikim. Xanî hebî min got ez ê xanî dî bikirim. Ez deyndar im Seyda. Min lawê xwe zewican em çûn düğün saloniyê Seyda. Me platform danîn Seyda. Me eniza çi kir û wer kir. Em deyndar in, em perîşan in, rezîl in Seyda. Xwedê rizqî nade me ka te dibûyê bidin. Ma Xwedê gotiye re lüksiyat. Lüksiyatê bike ez bidim te. Xwedê ne kefîlê lüksiyata me ye. Xwedê kefîlê rizqê me ye. Dibêje hûn îmana xwe xilas bikin ez ê rizqî bidim hewe. Lê belê em ji îmana xwe emîn în, em ji rizqê xwe ne emîn în. Em ji we'da Xwedê dime û Seyda ez ehlê cinnetê me. Te li xwe hebe Seyda roja qiyametê tê bînî ez ê li kêlek xwe pêxember be aleyhissalatu vesselam. Ev ê vê gotinê dibêje min tefeciyê mezin e, xumarciyê mezin e, ereqvexwarê mezin e. Heqê îbadî, heqê însana stoyê wî de en pir heye ew e. Dibêje ez ê li kêlek xwe pêxember be aleyhissalatu vesselam. Pêxember aleyhissalatu vesselam pê destê xwe ya ava Kewserê bide min. Wallah heger ew pêxember aleyhissalatu vesselam pê ava destê xwe ava Kewserê bide te, tu wile ev qas zalim, demekî me tişt ji vî dînî fêm nekiriye. Demekî me tişt ji xwe fêm nekiriye. Biraya ezîz Xwedê kefîlê rizqê hewe ne îmana hewe ye. Îmana xwe pê nimêj û taet û îbadet û însanetî em ê xilas bikin. Pê mal û milkî xilas nabitin. Qoltuxê xwe zêdetir dikitin, mala xwe ataf, şantafat dikitin, dibêjitin em perîşan in Xwedê rizqî nade me. Xwedê rizq daye te, te fêm nekiriye. Em wek. Çêleka nîva adayê de ne. Çêlekek heye dibêjit adayê de ye. Ser behrê hûn zanin ada çawa ne were. Kes dûrexê vê çêlekê tune ye. Serê sibê ev çêleka he radibit Xwedê Teala giya digê, şînatiyê digê. Xwarinê digê, nan digê. Dixwe, dixwe, dixwe wele zexm dibe, xurt dibe ev çêleka. Êvarê serê xwe dane ser balif. Serê xwe dane ser balingî ev çêleka he. Dibêje ax ax sibayê hebitin eceba nan giya ez bixwim. Ji vê qehr û kulê, ji vê hizr û dişînca ev çêleka he zeîf dibe, ciliz dibe, perîşan dibitin. Serê sibê radibe dîsa Xwedê Teala şînatî dayê. Ha em werê ne. Îro me bi trilyona serweta heyî te li xwe hebitin em werê tirsê em bêjin ha te dît em ji birçîna mirê. Aha Seyda, malên me de têra salgê erzaqê heyî. Here rîne neşixule, heya tu saxî, torûnê te saxin dikare mal û milkê te bixwetin, welê jî tu ji rizqê xwe ditirsî. Welê jî tu tima sed milyona dikî. Tu tima milyongê dikî. Ê ka vê çawa bibitin? Eva em ji rizqê xwe ditirsî, em ji îmana xwe natirsî. Ne were gerek em haya me ji îmana me hebe.